باز. بازê li ser rêya mezin ji deryayê dûr ji xwe re hêlînek çêkir û tejik derxistin. Hêlîna wî li ser darekê bû. Rojekê mirovan li nêzîkî hêlîna wî kar dikirin. Gava baz vegeriya hêlîna xwe masiyekî mezin di nav çençikê wê de bû. Mirovan masî dîtin, dora darê girtin, kirin hevirze û kevir avêtin bazê. Bazê masî avêt, mirovan masî hildan û çû. Bazê ser li keviya hêlînê danê. Çêlîkan serê xwe bilind kiribûn. Çifte çifte wan bû, xurek dixwastin. Bazî westiya bû, êdî nikarîbû bifire here deryayê. Peyayê ser hêlînê bû, bi perên xwe çêlik hembêz kirin, ew tîmar kirin. Perên wan rast kirin û teyê biguta xey lawayî dikir bû ku hinekî arama xwe bînin. Lê wê çi xes ew tîmar dikirin, wan ew xes bilindtir dikirin çîfte çîft. Hingî baz firriya û li ser çixlê darê ya bilind danî. Çêlîkan bi dengê zelûl dikirin çîfte çîft. Vê carê baz kir qîjîn, perên xwe rast kirin û bi zorekê ber bi deryayê ve firriya. Êvarê dereng vegeriya. Hêdî û nizm bi ser erdê re firriya. Di nav lepên wê de dîsa masiyekî mezin hebû. Gava nêzîkî darê bû, carekê li dûra xwe nihêrî. Dît ku li derdora mirov tune ne. Perê xwe qat kirin û li ser keviya hêlîna xwe danî. Çêlîkan serê xwe bilind kirin û devê xwe vekirin. Bazî masî qet qetî kir û dawan.